Temaşevanên ezîz em ê îro li ser mijarê zirar û xisara Iraqê li ser civakê biaxivin. Gelo hemwelatî li ser vê mijarê çi difikirin? Werin em bi hev re guhdarî bikin. Gelo li ser zirar û xisara Iraqê li ser civakê hûn karin çi bêjin? Iraq zirarlî ê tabî kî xanimê gebe ra însanê gebe vedixwin mesela tabî kî engelî doğmîş dibin gedê wan. Ê derin ser erebê, erebê qulanmiş dikin sürücî ê vedixwin serxweş dibin ê derin li ciyakî dixin maddî zarar didin însên ê manevî zarar didin însên ê însana seqet dihêlin ê însana çurik dihêlin. Zerara Iraqê di di navê di nav gelê me de di navê însana de jî îlekî zerara wî heye hem zerara wî ji mala me re heye. Îro însankî Iraqê vexwe Her mala xwe îlekî bi gedê xwe re, bi zarûka xwe re îlekî minaqeşekê çêbibe û tabî kî zirara hem ji me re ye, hem ji zarûkê me re ye, hem ji mala me, hem ji canê me re, hem ji bedena me re ye. Yekî nav toplumê de weta dikevî toplumê de zirara ji te re heye. Însan weta li te mize dike tu îlekî tu yanê tu dişlanmiş bibî nav însana de. Însanekî Araqê ve xwe zaten însanê ke normal duzgin be zaten way bellî ye. Ji saliqa însan re zerarlî ye. Îro tu mize dikî genel tip ta tu mize dikî yanî genel ke îlle ke evê araqê vexwin evê yanî alkol olarak em bibêjin. Tu mize dikî genel ke pirê wî ser kanserê nexweşî çê dike. Yani zarar hem maddi olarak cevtür zarar, hem aile tür zarar, hem ço e, rahat yani min toplum ço sağlıklı ço nuzon xeyrobet. Yani zararlı yani hol ni yani çi hol ni yani ya. Yine daha ço yine weş ço xur biger ço yine xur ser u daha weş yani. Ha yoksa yine te ayaş ayaş min şar biger şar istura rahatsız ben. Ki ez tura rahatsız ben. Yani ta hayata xuz doncu yani her tarafa rahatsızlık donçe yani ya. Ya Araq Xwedê Teala ji me re heram kiriye. Bedenê însana re ji wicûdê însana re ji xwe zerara wî heye. Însanê ku alkol qulanmiş ki trafîkê de qeza dike, dare li însana dixe, însana dikuje, di aîleyê içî de şîdet pir pir zêde dike. Boşalma sebebî ye alkol. Yani her türlü însana re zararlî ye. Her türlü zerara wî heye ji însana re. Zerara Iraqê her kes zane û pêxemberê me zî gotiye. Gotiye zerra wî, mîsqala wî yanî heram e û hemû heram e. Û em em lê mêzekin gava ke em ji bi alkolê xeber din sa em em beriya berî serê me rû, hişê me rû serê me rû dibe. Û va trafîk qezasiya û dondirê aîleyê de şîdeta ku çêdibe û li hev dixin tey çêle û zarok û gava mêrik alkolê bixwe veya jinik alkolê bixwe ferq nake. Însan e yanî çêleyê we ya zî bixwe. Çi dibe di wê toplumê de? Di wê toplumê de îster îstemez bozuxluk çêdibe. Yanî çawa dibe? Malbat bi hev dikevin. Malbat gava bi hev bikevin çêle zî vana dibînin. Çêle zî bozilmiş. Çêlê ku nesla ku tê zî ew zî pê re bozilmiş dibe. Ew zî yanî xwenda dike. Ew zî dibêje dike bavî awe ye, diya wî awe ye. Ew zî awa dielime. Gava awa dielime çawa dibe? Toplum yanî nesîla ku çê dibe, nesîla ku tê dinyayê ew zî bi wan re xira dibin, bozix dibin. Çimkî yekê ku li wan nasîhet bike, yekê ku ji wan re tiştê şîretkî bike tine. Û em me got yanî min wê royê li televîzyonê de zî mize kir hela de 17 heb ji alkola ji vê alkola zerarlî mirin. Yanî trafîk qezasî zî ji viya dibe û bi tûnê pîsliqê ji alkolê çê dibe yani bêje çika îşala yanî umûda me heye heye em dibên kes alkolê ve nexwe yanî em em mer bêjin ê dina zî tişê dina zî pîs in. Uyuşturucu zî pîs e, eroîn e, kokaîn e, tişê dina zî evana zî pîs in. Ew zî hemû serî çê dike. Eynî weke alkolê ne. Birê ev in. Û wela Xwedê hîvza me bike ji em jî. Û mileta me zî Xwedê hîvza me bike. Em dibên em Müslüman in, topluma me em dibên Müslüman in. Ama em gava mêze dikin yaşamış nabin İslamiyetê.